Hûn bi xêr hatin. Spas nav xêrê de bin. Niha salek derbas bû, her kesî hêviyê xwe tanî ser ziman ku rejîma Beasê Beşar Esad êdî biçe wê aştî çêbibe, wê azadî çêbibe, wekhevî çêbibe, edalet were welat, wê di aliyê aborî de rewşeke erênî derkeve. Di vî warî de niha salek sax derbas bûye di ser hilweşîna rejîma Beasê re. Tişta ku guherî çi bû hêviyê gelan pêk hatin gelo? Belê yanî di salvegera yekemîn de ji xwe ji bo gelê Sûrî wek televîzyona qenala wey birêz jî ji bo gelê Sûrî pîroz kir. Em jî li ser navê Rêveberiya Xweser vê sala derbasbûyî ji xwe ji bo tevayî gelê Sûrî salekî em pîroz dikin hêviya salên xweştir û geştir bin. Lê şoreş armanc û armanca gelê Sûrî ku derketin 15 sala di şer û pevçûn û bi sedhezara xelk kundayî koçberî çêbû. Ne ji bo nagî rejîmek her eynî rejîmekî şûna wê bê danîn yanî hişmendî eynî hişmendî ye yek alî ye yek rengî ye yek ziman e yek al e bi vî rengî Sûrî pêş nakeve ji xwe hêvî û daxwazên gelê Sûrî ne ev e hêvî û daxwazên gelê Sûrî got jiyanekî aram wekhevî demokrasî edaletekî ku li tevayî Sûrî bela bibe lê mixabin wek hûn dizanin di vê salê de şer û pevçûn pir dewam kir di nava civaka Sûrî di pêkhateyên Sûrî de valabûnek yanî em bêjin perçebûnek çêbû êrîşî li ser xelkê Elewî li berava Sûrî her wiha li ser Dirûzên Swêda heta ana ragihandina wan ku li ser herêmên Bakurrojhilatê Sûrî gefên ku dixwin van gavên ku avêtin di vê salê de mijara em bêjin ji yek aliya ku desthilata ku hat avakirin her wiha mijara edala întîqaliyê ku ew dibêjin ji xwe re pêk anîne ji xwe mijara destûra ku yek hat hat nivîsandin her wiha parlamenta Sûrî ku hat hilbijartin yanî ev tevê li dijî wan hêvî û daxwazên gelê Sûrî bûn. Hêvî û daxwaza gelê Sûrî ku bibe Sûriyekî nenavendî, Sûriyek demokrat, wekhevî di nava civaka Sûrî de gerekî aramî bi biratî jiyan bikin. Lê berovajî jî vê wek hûn dizanin heta ana dizanin salekê de nêzî 12,000 insanên sivîl Sûrî hatin kuştin. Ev aya encamê çi ye? Yanî encamê eynî zihniyet a ku Be'sê ku berê di 50 sal 52 sala de dewam kir eynî ana bi wê zihniyetê dîsa bi vî rengî dewam dikin. Yek jî wekî we îfade kir niha dema ku Esad çû niha serokê hikûmeta veguhêz a Sûrî Ehmed Şera ew gotin yanî êdî wê dest bi avakirina Sûrî bikin têkildarî pêkhateya wê mafê wan bêne parastin. Bi taybet rewşa a koçberan di nava Sûriyê de di vî warî de hem bendewarî ji cîhanê ji Sûrî hebû, ji derdorê dîsa bendewariya koçberan bi xwe hebû di nava Sûrî de. Gelek kes ji ber zextên siyasî, ji ber şer, ji ber rewşa aborî koçber bibûn. Di vî warî de di nava salekê de ji bo koçberiya li Sûrî çi guherî? Gelo koçber karîbûn vegerin li ser cih û warên xwe? Ana ji bo civaka Sûrî tevayî, tevayî beşê wê, eger tu ji meseleyê mirovî bigire, koçberiyê tu bigire, tu mijarê aborî tu bigire, tu ji marê mijarê siyasî hetanî mijarê hiqûqî, qanûnî tu guhertinekî çênebûyî. Berovaj wek me got, Yanî behsekî çû behsekî din hat şûnê rûnişt. Ji bo mijara mirovî yanî her kesê Sûrî got ji ber şer û pevçûn ji ber rejîmekî diktator got xwe nava herêmên em bêjin bi ewle xwe girtin. Her wiha ji dervî sînorê Sûrî derketin. Li gor pîvana gerekî bi milyona kes bizîveriyana Sûrî. Lê mixabin wek hûn dizanin hijmarekî pir kêm ji wan hijmarê xelkê ku derketine. Di herêmên Rêveberiya Xweser de wek destpêka hilweşandina rejîmê de piştî hilweşandinê. Yanî nêzî mehkê de wek Rêveberiya Xweser biryarek derxist derbarê destekdayîna her kesê ku bixwaz vegere cî û warê xwe çi bi darê zorê bi pevçûna bi çi ji ber ku mijarên ewlehî bin em destekê bibin. Hejmarek kes vegeriyan e lê ew kesê ku vegeriyan cî û warê xwe dîsa bi zîvirîn herêmên Rêveberiya Xweser çekî di Rêveberiya Xweser de Xwe dibînin wek mirov. Mafê mirova di cem xwe dibînin, destekdayîn wê bi xwe re dibînin. Di herêmên hikûmeta veguhêz de ti gav ji bo wan nehatin avêtin. Ne ji bilê ewlehî. Heta ana gelek kesê ku dizîvirin rastî çi tê? Rastî îşkence tê kirin, rastî lêdana, rastî nicatperestiyê tên kirin. Taybet herêmên ku hatibûn dagirkirin ji hêla dewleta Tirkî wek hûn dizanin Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê. Heta ana xelkê wê dixwazin vegerekî bi ewle lê mixabin grûpên ku di wê derê de qaşo dibêjin di bin sîwana Wezareta Dîfaa Sûrî de ne yan jî girêdayî hikûmeta demkî ya Şamê ne a veguhêz kes nikar bizîvire çimkî Çi heye? Hîna jî eynî siyaseta ku çawa dema rejîmê de, çawa di dema desthilata em bêjin artêşa Tirka de ji ber ku hîna hazir e, kes nekar bizîvire. Heta di herêmên hundirê Sûriyê de jî vegerekî tune. Ji bo wê çi pêwîst e? Pêwîst e pîvanên mirovî gerek nêzîka wan bibe. Gerek ji bo avakirina Sûrî ez dixwazim vê jî pirsim. Ji bo avakirina Sûrî ji nû ve avakirina wê bi hêza herî rêxistî ya li Sûrî bi rêveberiya xweser re bi hêzên Sûriya Demokratîk re peymanek hat çêkirin. Peymana Deh Adarê di wê derê de şertekî esasî ew vegera koçberan bû. Ji ber ku gelek koçberan wekî cihê ewle berê xwe dabûn qadên rêveberiya xweser. Di vî warî de Veger çiqasî çêbûn yek jî bi ber bi bakur rojhilatê Sûrî ve hê jî koçberî çêdibin gelo têkildarî vê hûn dikarin çi agahiya bidin me ji bo vê sala ku em tê de ne? Yanî wek me got di vê salê de hejmarek xelkê Sûrî ê ku di nava hundirê Sûrî de xwestin bizîvirin cîh û warê xwe, ji xwe bi alîkariya Netewên Yekbûyî yanî zîvirin cîh û warê xwe Ji ber ne aramî heyî, ne destekdayîna ji hikûmeta veguhêz heyî. Bin yanî em bêjin xizmetguzariya ku li herêmê wan tune yî, ji ber wê jî dîsa dizîvirin herêmên rêveberiya xweser. Ji bo xelkê me yê Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê her kesî xwest ku bizîvire. Wek li wek hûn dizanin destpêka hilweşandina rejîmê de ji xwe êrîşek dîsa li ser herêmên Til Rifat û Şehba çêbû. 120,000 insan ji wê herêmê koçberî koçberiya duyemîn ber bi herêmên rêveberiya xweser dihatin. Heta ana û kesana pêdîviyê wan bi her alîkariya mirovî heyî xwestek û hêviyê wan çi vegerin cîh û warê xwe. Lê tevgo di dehê adara 2025 de hevpeymanek navbera birêz Mezlûm Ebdê û birêz Ehmed Şera dihat emzekirin. Yek ji wan xala xala vegera koçbera yê. Mixabin heta ana çi gav nehatin avêtin berovajî wê ew dergehên di navbera Heleb û navbera herêmê Rêveberiya Xweser û Helebê de û her wiha Şamê de ew dergeh hîn heta ana girtî ne. Yanî her yanî heta kesên sivîl bixwazin biçin û bên astengiyan pêşa wan derdixin. Yanî ev ev hikûmet naxwaze Sûriyekî vegere, Sûriyekî demokrat, Sûriyekî ku her kes ji hevdû hez bike, her kes vegere cîh û warê xwe, yanî rêveberiya xwe ser wek te kerem kir amade yê, her wiha hêzên Sûriya Demokratîk amade ne ku ji bona bi hikûmeta demkî re Sûriyekî nû ava bike, Sûriyekî bê tirs be, Sûriyekî bi ewle be, Sûriyekî ku bi têkiliyê wê bi civaka wê re, bi derdorê wê re eksî em bêjin tersî dema behs bi lê mixabin, yanî Evana jî ji behsa jî hîn jî bêtir daha bêtir xerabtir kirin derheqê civaka Sûrî de. Baş. Şêxmûs Ehmed, Serokê Nivîsgeha Karûbarên Koçber û Penaberan li Bakur Rojhilatê Sûriyê em spasiya we dikin. Hûn tevlî bi tena me bûn û ev agahî me re parve kirin. Spas bo we jî.